Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Agiriyê li navçeya Bazidê li gundê Dutaxê ne. Kerem bikin em bikevin gundê Dutaxê. Silav rêz tu çawa yî? Baş im, hûn jî baş in, bêkeder in înşallah. Em baş in, em spasiya te dikin, navê te bi xêr? Navê min Cemaleddîn Sanoğulları ez mixtarê Dutaxê me. Navê gundê me Dutax e. Wê çaxê wek muxtarê Dutaxê em hinekî agahiyê gund, agahiya xelkê gund em ji te bigirin, gund çend xanî, çend malbat tê de ne û kengî were ava ye, têkiliyên gundiya bi hev re çawa nin? Eva şeş heft sal berê 320 malê me bû. Niha gişka göç kiriye, gi çûne Batê. 150 160 mal maye. Em gi eqrebê hev in. Vî gundî de eva gunda vê bêlgê de yanî Doğubas bêlgesê de gundekî örnek e. Em gi eqreban in, yabancî nav me de tune nin. Kesinlikle tek malek tune. Gi eqreba gi malek cihê bûye. Duruma me jî yanî aha dûyînî. Ekin, erazî, mile zehf ma dûr e, heyanê wana zehf ma dûr in. Çimkî av tune, baliq golê de av nayê. Mile eva gundê me genellikle ser avê hevan e. Av jî tune, mile zehf ma dûr e. Yanî gerçekte niha tu a digerî tu deh hewgen ji gunda nawînî. Gi çûye batê hetanî diçû batê vê derê bişxuliya vê derê şêx binêriya vê derê gîcax binêriya ew ki milet gi çûye yanî. Yanî seba avê ji ber ku av qut kirine û kes xelk nikare zeviyên xwe biçîne ji bo wê koç dikin diçin. Yo gelir tune vê derê çi bikim? Se wê karê yanî milet gişkî göç kiriye çûye yanî. Heyan cîtî zehf in dikviye. At ez bûme mixtar Lîsta heyîn dihate ba min 11,000 pez û heyan û niha hatiye 4,000 asê bûye. Eva eserê çi ye? Ti newînê av tune, ew tune milet artıq heyan cîtiyê jî nake. Bi ev ava golê ya ku tête ser gundan gundî sûd jê diwergirin diço çend gundan yanî çend gund nihe bê av mane? 18 gund. 18 gundê me niha beroyê avê faydalamişto ew 18 gunda Ginha bê av e. Be pêdiviya hewcehiya vi gundê ji bilî avê bi çi heye? Mesela çi bûba dê ev gunde firehtirê bûba, baştirê bûba, xweştirê bûba? Hûn wek gund, wek gundî hûn pêdiviyê bi çi dibînin? Hewcehiyê bi çi dibînin? Sadece ekin, erazi, yanî tarim yek ji heyan cî tê. Başka gelira vî gundî zêde tune. Tabî gelekî jî çûye batê yanî. Ew ocaxa, ew malbata ku te gote em ji malbatekê pêk tên, ew malbat çi dibêjine wê malbatê, navê wê malbatê çi ye? Me ra dibêjin Sala, Tutaxa Sala. Na em vira vê bêlgê de yanî çevrê de gundek in. Ê tabî pênc şeş gundê me ji Patnosê hene. Em vî gundê de Vê bêlgê de gundek in, em tenê ji eşîrek in, yala ni em örnek gund in, ev îş bizane. Em çi alî ve mînak in? Em çima örnek gund in? Bîrlik berebelixa me, çimkî em gi eqrebê hev in, bîrlik berebelixa me yek e. A te niha ra vî gundî de bê 150 200 milyar îhtiyacîya me heye. Yanî îhtiyacîya gund heye, Ewa pereyê saetekî de warê topkirinê. Yanî tifaqa hewa ewa hewe pir baş e. Em çimkî yabancî nav me de tune. Em gi eqrebê hev in. Sözê hev di dinlemiş dikin. Yanî hiç xêncî me vê dinemê em çar hew mixtar adayû. Em her çar bo hev di ser masê rûniştine hetanî sonuçlamî şûye min qezenc kiriye rewîne gişk ez tebrik kirime lê neçûne. Seheta hewa xweş be ev çend dönem e ev çend sal e tu li vê derê mixtarî? Du dönem e. Şeş sal e, ez ê hê çar sala jî dewam bikim. Xwedê hez ke eger emrê me yetmiş ke, em ê hê çar sala jî dewam bikin. Ê baş e Muxtar dawiyê de tiştekî ku me kêm hêla be an jî tu dixwazî parve bikî heye? Sixintiya vê avê bol dikişînin. Yanî em cewabê nikarin bidine milet çi ha. Baz niha em av hewya milet çok rahat en azında yüzde onu nediçû. Yan avê durmê de %10 wî ya ki neçûye cake 200 250 malê ekiya. Em hêvî dikin bi we jî hûn. Yani em tenê ne eva bêlga komple dikişîne wê bê sixintiyê. Merheba silav û rêz. Merheba. Tu çawayî baş î? Sağ olasın, baş im, rind im. Hûn jî baş in? Em jî baş in, em jî rind in. Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Navê Şerefedîn. Serçavan apê Şerafetîn, niha em hatine me qesta we kiriye hinekî behsa gund bike. Niha hûn amadekariyên zivistanê çawa dikin? Zivistana we çend meha didome? Hûn çawa derbas dikin? Zivistana me bol da, şeş meha bin berfê danin. Ê ka sewabê vî memleketî tune. Kesa lê nave xwî. Balixî me çêkiriye. Em îdare nakin gi çine çûne îçeriyo. Kesa virane gi kal pîr mane. Be hûn kal pîr bi hev re çawa dikin? Hûn çawa derbas dikin? Em çi derbas dikin? Em anca îdara xwe dikin. Îdare nayê kirinê. Hûn ajela xweyî dikin? Na ma serî xweyî nakin. Be hûn zeviya didirûn? Na ew jî tune. Av tune av miçiqiye. Dewletê got ez ê golê we re çim gol çînekî avê erozê me giv maye qalixoye tişte tune. Gi qirac e. Tişte tune. Be malbatên vêrê têkiliyê tu bi hev re an jî kengî were ev gunda avaya hinekî berfirehtirê tu dikarî qala gund ji me re bikî? Wala ez ez ewê nikarim pir zêde. Ev çend sal e tu li vi gundî? Îsal çend saleke vir me ez zaf îsal kom tune e bikim. Ma tu xelkê vi gundî tu nizanî gundê hewe ji kengî were heye û çawa ava bûye tu qet derheqê vê de tiştekî nizanî? Ez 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 ewê qet nizanim qet zaf ekom tune. Baş tiştê tu dizanî tiştek hebe tu ji me re parve bikî parve bike wê çaxê. Ez nikarim. Biro ek bike were belkî bizame. Ê baş e wê çaxê em xatira xwe bê bixwazin ji te. Çi gotinê tê dawî hene? Na tenen. Temam. Ê baş em spasiya te dikin. Dem baş te re. Merheba silav û rêz. Merheba ser çawa re hatine hûn baş înşallah. Gelek sax bî tu jî başî bi silametî. Sax ol Xwedê ji te razî ye. Berê gundê me eva derana bax baxçe û mêşelik û yanî yêreke tiştekî neytî û awa me bine ew kê bine bayîzê xwe. Gundê me ew ke niha genc daha gi kişiyan çûne bajarê Îstenbolê wan dera em vira bê ewk man. Ma dûr man. Yêk vira jî mesela daha tiştekî pê re ûraşmîş ve tune malcîtî daha dimire. Malcîtiya ke em bikin daha tune vira. Gerçekten yanî em madûr in. Em dixwazin te jî nas bikin, navê te bi xêr? Aydin Yildiz. Aydin Yildiz. Hûn îdara xwe pê çi dikin? Hûn debara xwe pê çi dikin? Îdara me pê rewkê pê ekên erazî dikin, ew jî ekên erazî tune. Çima ava me tune. Xwendin av kişane bayîzê, dobêsê. A hingî ku av kişanê eva bêlgiya me gin madûr maye. Bê av maye, nayê avdanê ekinekî dikî nayê ew kinî. Nayê mesela ekin ekmîş dikî ew nawe. Vêrimê nade, tabî kî mazot biha ye. Boyneta wê karê erazî nayê kirinê û em jî madûr in. Dayê merheba. Merheba. Tu çawayî baş î? Were baş im Xwedê ji te razî ye. Navê te bi xêr? Fatme. Serçavan dayika Fatme. Me qesta mala te kiriye em dixwazin hinekî tu xwe bide nasîn tu behsa xwe bikî jiyaneke çawa te li bi gund didomand? Ha çi bêjim? Mesela wê bêje tu jiyana te li gund di çawa ye, tu rojê xwe çawa didomînî, tu bi çi ve mijûl dibî? Wele em heyr û maldîtiyê dikin û diçin têne roj roj derbas dikin û ev e îşê me. Tu pez xweyî dikî? Em pez xweyî dikin. Tu xweyî dikî yan malxwê te xweyî dike? Malxwe xweyî dike ez jî dikim. Tu bêrîvan î? Erê. Hûn diçine zozana jî? Wele em par ve naçin. Çima? Êdî kes tune em teyne naçin. Te eloka xwe çima tawil kiriye? Eh, elok wele de diçe inda dibe de. Wele wek dî saxî selametî wele em dixwazin yanî oyla me miletê me kurmancê me gi varmîş we gi bigije tiştekî kaxe gi qir bû gi çû wele gi gîrî ma. Tu dibêjî xelk qir bû ji ber ku li vir ciwanê we diçin ji ber wê tu dibêjî? Erê wele de milet gelek qir bû gune ne wele kurmanc gune ye. Erê wele me gotî hev re be yardimcî her ema destê me çi bê em ey bikin. Na na em ê bikin înşallah. Ev peza pezê te ye? Erê. Hûn kîj çira pezi xweyî dikin? Mehan? E. Hûn bizna jî xweyî dikin yan tenê mehan? Erê bizin jî hene. Pezê me hê jûrê nehewtiye vane pezê stewre me hewniye. Li jorî li ku ye? Mala wî selam ne Umer Begî. Li Zozana ne? No no çiya ye? Zozana hatke. Wele. Be çend meha hûn hundir de gova de xweyî dikin? Çend meha hûn diçerînin? Hundir de xweyî dikin. Em pêş şeş meha hundir de xweyî wek zî çolê çê ye. Be hûn amadekariyên zivistanê hem ji bo xwe hem ji bo pezê xwe hûn çawa dikin? Wele di ava gi de bir dilike me gi doa ser hevdi ko giho ceh Em dixine hundir û di nehîn xweyî dikin heta derdikeve mor qut we nîsan qut we wê xinî Haziranê serbest we. Hûn çawa dibin? Hûn amadekariyê xwe çi dikin? Mesela ji bo sotinê, ji bo xwarinê hûn her tiştê xwe qûtê xwe payîzê de tînin an hima hûn her diçin tên? Yê cek wextê hem de wextê payîzê erebe tên yê cek kort û cihne payîzê tînin karê xwe dikin heta zemanê derdikeve serbestiyê. Herê herê. Heta biharê wisa hûn hem tiştê dane bin serê xwe. Ez dine ber serê xwe carî etadiyê me hem çine payîzê tênê. Ev dere ji bo Bazîdê nêzîk e? Nêzîk e nêzîk e. Ka eloka te tinê we ewta wê te çima ew tinê girê daye te yê dîne girê dane? Ew ya ew cûçka makê wan in do. Dawiyê de em gotinê te bigirin em ê xatira xwe ji te bixwazin. De Xwedê îşê lê bîne Xwedê yardimcî ye hûn çi bikin ser qenciyê Xwedê bîne pêşiya we îşala. Destê min ji destmêj e. Çi heqê me de xêr e Xwedê eyî bike. Xwedê mergo heq şaş neke. Amîn amîn gelek sax bî bi xatirê te dem baş qewet be. Merheba silav û rêz qewet be ji te re. Sax bin Xwedê ji we razî be merheba ji we re hûn ser çawa radine. Ser û çav neyşin gelek sax bî sipas navê te bi xêr. Navê min Mihemed Sidîq. Ser çavan em niha hatine me qesta te kir me dît ku tu karê hesinayê demira dikî di gunda rastî jî balkêş e qet çi gunda de me nedîtiye tu dikarî hinekî behsa karê xwe bikî? Belê eva karê me meslekê bavê min e. Em wiya devam dikin, demircîtiyê dikin. Gund ra, gundê çevrê ra demircî dikin, demir doramaciyê dikin. Îşê qaynaxê we, temîra we, deriya we, pencera we, soa we em isa devam dikin. Yanî pêdiviyeke vi gunde an jî gundê derdorê bi hêsini çêbe hemû di cem we tene çêkirina çine bajêr yan jî navçeyê? Ê heçiyek diçe dikare here bajêr. Heçiyek ji vira gund e ber piyê wî ye cem e yaxin e yanî en az de vira çêdikin. Hûn debara xwe tenê bi vi karî dikin an hûn ber repas xweyî dikin giya jî filan jî didirûn? Na, sadece vî karî dikin. Hûn pas xweyî nakin yan jî dewara tiştekî xweyî nakin? Na, na. Ê hûn nava gund de yanî karê bajêrî dikin ez wisa bibêjim hinekî wisa xuya ye. Eynen wisa ne. Ev çend sal e hûn li vi gundin e ev çend sal e hûn vi karê dikin? Wele hema çend sal e em bûne newne vira gund in. Eynî vî îşî devam dikin. A sona vê mehê mesela îş red diwe. A ku vira îş nemîne em verva îçeriyê diçin, verva Îstenbolê diçin wan dera dişxwelin. Hûn havînê li vir vi kar dikin, zivistanê jî çine cihek dî dikin? Belê. Be li vir te zêdetir kîjan kar derdikevin? Hûn mesela vê mehê de hûn çi çê dikin? Çi pêdiviyên gundiya çê dibin? Mehê payîz dê milet milet suwa çê dike. Îşte hûn dûnin. Em na suwa hatine temîrê, suwê teze çê dikin. Eynî wî karî devam dikin. Hûn payîzan sobên gundiya hemûya hûn çê dikin? Heçiyê tê temîrê em temîr dikin. Heçiyê yenê de ki teze xwe ra bide karkirinê em wana çê dikin. Herê herê. Be tu tinê çê dikî yan jî bi kesek heye alîkariya te bi karê tu tenê dikî? Dikanê tunê tu tu tinê bi rê ve dibî? Ya bavê min e, bavê min dike, ez cem dixewtim. Bavê te niha li vir e? Vir e. Ka me dixwaze em wî ji Ay apo. Ji ber ku ev keda wî ye û ava kiriye û heta vê rojê îne em me xwest em wî jî bibînin. Berdestê wî ya hînbûn hatine vê rojê. Ew jî berdestê rehmetî bavê xwe eynî meslekê bavî ye. Ez ji cem ya hîn bûm, cem ya devam bikin eynî. Dê siheta we xweş, dawiyê de çi gotinê te hene? Na, silav û rêz, hûn xweşî, xêr û xweşî bimînin, ser çavê min ratine. Apo merheba, tu çawa nî? Wala sal hûn sax û sihetê xweş in. Em jî baş in, em spasiya te dikin. Niha em hane ber derê te, kurê te karê hesini dike, got ez ji babê xwe hîn bûme. Me xwest em gel te jî biaxivin. Te ev karê ji kî hîn bûyî? Te çawa heta vê rojê gihand? Te çawa hînî zarokên xwe kir? Min tu derê sitar hilnedaye. Hema min ber xwe eva hema min zêna aqilê xwe çê kiriye. A daha îro de jî çarşema guca min nemaye. A Quweta me kêm bûye, dengê me kêm bûye, dûga me kêm bûye. Ale vî qira em îdare dikin, dewam dikin. Ev fikra ku tu karê hesin bikî di nava gund de çawa hate bîra te? Ê wele çawa tê be me zeman de em xewitîne me gelekî yan eziyet kişandiye vê îro de jî şikur hemdê Xwedê şikur heta niha em ser xwe nin. Awele ew ku me rind e vê wanî. Ada çarşema gîco me nemaye pek. Wele vî qirê em dewam dikin. Te çend zarok hene? Ne zar hene. Şeş qîzê min, sê kurê min hene. Qîzê min çûne evlemî şûne. Ewa kurê min zewiciye. Du kurê min jî bêkar mane. Aniha qurbetiyê ne. Niha qîzê te çûne kurê te li cem te ne her sê? Na kurê min eva min ayrî ye. Eva xwe re vê derê xwe re dixewite. Kurê min e dijî xwe re dixewite. Niha te dikana xwe ya hesinan te ji kurê xwe re hêlaye? Wele de hema kîjan kurê min bê dixewite xwe re. Kê li key gavek vê derê bimînin tev jî dixewitin, ayrî xwe re dixewitin, a li vî qirayî dewam dikin. Hûn tek debara xwe bi vê dikanê dikin yan hûn ber rayîşte ajela xweyî dikin, zeviyên xwe didirûn? Wa me zemanekî heyon xwî dikin, niha daha kes vê derê namîne heyon pek tune ne. A wela min vî qirayî ha normal de îdare dikin, ku Xwedê ça dike, Xwedê me Xwedê me nexe ber desta. Ê ve te karê hesin berdaye nihet rojê xwe çawa didomînî, tu bêhna xwe bi çi tînî? Ê durma me rind e, baş em îdare dikin, reşberî daha tune ne. Ava me hatiye birînî. Ava me reşberiyê tune, eva coğrafya me yanî biye qit, biye çol. Ew ê çolê dewlet lê napirse. Naweje fêza me de gol heye. Balix gol heye. Ew ê ava me salê çar cara zevî davêtin. Me mêrg av didan, zevî av didan, şev me av didan, ro av didan. Niha jî tune ne. Biye çol, coğrafya me biye çol. Tiştekî em ziraetek hildin tune ne. Bax baxçe heye hişk bûne. Te bi heme nav baxçe niha min du sal berê min deh dar biriye hê wê derê sekinê hê sekinê. Çîşka ava mislixê tê. Em muhtacî çîşka ava mislixê sale û tenê heye. Başka tune ne. Ya rastî jî heqareteke mezin li we hemû gundan hatiye kirin. Em hêvî dikin çareser bibe. Heqareteke mezin e dewletê me kiriye me napirse hemû hêj çûn me te bira fêza ev kê da eva 17 18 gund gi mexdûr mane. Rast e rastî ji me got ya her em çine ber kîş derê vê pirsgirêkê tîne ziman em jî hêvî dikin ku çareser bibe. Em spasiya te dikin mala te ava be tu her hevî em spas dikin ji bo parvekirinê te ji bo gotinê te li hev xatirê te. Ser çayim ser serê min re hatine. Ka tu çawa nî? Wele sax ol, Xwedê kederê nede. Em baş in. Tu jî sax bî, em jî baş in. Navê te bi xêr? Navê Mihemed, Memed Maral. Serçavan Mamê Mihemed nihe tu ku da diçî? Ez ema dikanê nan bî Mamê Mixtar min dixwaze em birin çi dibêje min. Mixtar gaz te kiriye? Erê. Çend sal e tu li vi gundî dijî? Ya 34 sal e. Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Wela saxî selametî me tunebûna xwe bol derbas kir. Hemû sal dibûne rêzber, dibûne şivan, min serê çol xwe re çûne ber pelê xelkê û yaşlîbûn diha nikim rê digerim. Hûn nihe debara xwe bi çi dikin? Wela ew cî sekine hew ker mew dijbêre sûrê çê dikim. Tu çi çê dikî? Ew sûre mûre şin ker mew sûre baxçe çê dikin. Ha sûlên baxçe tu çê dikî? Nê. Tu hosta yî? Wela hosta çi? Ê, hostayê bexçayî. Hemû datîn şew. Hema tu wisa dandiye ser hevdu pişta xwe dideyî. Ya çok uca. Êca pişt re xirab bin tu baş çênekî dê gundî bên dibêjin te sûla me baş çênekiriye. Ya çênekî ya çok mecbûr bir heyan pay kerî sûrî xelqê nekemiya. Herê û herê apo. Niha tu ser rê em te gele jî negirin. Dawiyê de çi gotinê te hene? Wele merê qorîban kam çi gotinê me çi gotinê me bira bi Xwedê hewriya me bê, Rebê alemê hewriya me bê em çi bêjin ku. Bira Xwedê hewriya me bê bes e. Ê baş e apo. Dem baş te re oxir be. Tê wan re jî oxir be, gele gele, gele gele, Xwedê şiva rast bigerîne. Ser çavê min radine. Gelek sax bî ser û çav neyêşin. Dayê merheba. Merhebo, qurbûn û wekim. Xwedê stûna we qenc ke dest henê me. Hemû tiştekî min re bêjin. Lê gişk ez hiştime çûne de. Qurbûn û we me. Kê tu hiştî çûne? Her gişk çûne ji mo me. Qurbûn. Zarokên te? Lê zarê min de. Lê. Evên ji te re mehfûra dişon kî ne? Mehfûreyê dikê ne? Canê. Min got hinek xalîça dişûn, mehfûra dişûn. Ev kî ne? Lê qurbana we me erê da. Ma ne zarokê te ne? Lê ewna zarê min in. Ewna zarê min keçiko min ev o. Îca tu dibêjî hemiya ez hiştime çûne. Qurbana we kim. Dek jo zarê min ev kurin ez hiştime çûme îca ma carotê min bavana carke diçime êvarê çime mala xwe. Ev ne mala te ye? Na ne ev mala min nîne. Ev mala min nîne. Mala min jêrê ye. Herê û herê ka malikê te nas bike navê te bi xêr. Navê min Naciya. Serçavan dayika Naciya ev çend sal e tu li vi gundî te jiyaneke çawa derbas kir hinekê ji me re veke. Wina rone wina vê derê ne û dem zarê xwe serî kirine de gişkî jinê xwe dane çûne ê ji ma me diha. Te çend zarok hene? Şeş gerê min e sisî keçik in. Hemî jî emirdirêj bin. Di gund de dimînin an derketine? Derketine derketine. Di hewceyê min ne zewicandine û wele hesê keçikê xwe ji min dane û ez tenê mame. Bavên ne zewicandî li ku derê ne? Bavê wan ji tune nin. Wele ez ho xwe re mame. Ku Xwedê çi dike. Ev çend sal e bavê we çûye emrê Xwedê? Deh yanî 14 15 sal ho heye çûye. Çûye ber emrê Xwedê. Hingê de tu tunê yî yan zarokên te çend sal e li cem te nînin? Zarê me ewa çar pênc meh e gere ez hiştime çûme. Çima tu hiştî? Dê ji xwe re diho wan ez hiştim çûm jo. Yanî çone kar bikin, çone şolekê? Nan xwe re çûne diho çûne yanî ke do ez nebirim nebirim. Ez hêvîya wan ê dijî ma me xwe rê çi dike. Ê tu ser malê mayî ew dê bên vegerin te, ew dê bêne mal, dê li te vegerin, sê çar mehe çûne. Noênê, noênê, diho noênê. Diho venagerin, noênê. Ez tenê mame diho. Çima venagerin? Dê ji diho qîzê xelqê ne xwe ro diho ez hîştim çûm do. Lê gurrê jinê xwe dikin diçin do. Lê qurban we me. Dê çawa te bihêlin te ew qas mezin kirine, te hemû dest û pê kirine, te nahêlin naçin dê hel te bivegerin. Wele sin hel ku vedigerin venagerin venagerin. Qe aqilê min nabire min vegerin do. Qurban we me. Be tu demê xwe çawa derbas dikî? De wele ez xwe diho yanî ke xwe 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 û dikim. Zarê me qîzê min guhê wan ser min ew jî qe tune bûn ê dan ew jî yanî tiştekî tune. Pênc şeş serî nifûs hildidan yanî sîwê hinde ew sîwê danin. Û xwişka xwe re bêjim mêrî jî girtî ye. Wela ew jî xwe belengoz e. Êdî em xwe re cara tê me bîne xwe vê derê derdixim çi. Bê qurbana te me. Tu debara xwe bi çi dikî? Tu îdara xwe bi çi dikî? Xwe de cara yanî ke ez ho meaşê me ew e diho wekî din ê tiştekî yanî ew no e. Tiştekî yanî tune e. Heywanê te filan hene? Na na heywanê min jî tune. Heywan don don. Gi don çûn. Heywan jî tune. Heywanê min jî diho tune de. Be zeviyê te hewe an jî tiştekî ku hûn dirûn di gund de tune yê hewe bi xwe? Na na na. Diho yanî te zevî mevî jî diho no dirûnê. Diho ew e tiştek yanî tune tune. Tişta tune kes tune do kes. Gişka ez hiştim çûm do kes tune. Dayê merheba silav û rêz. Merheba silav û rêz. Tu çawa yî tu baş î? Elhemdullah hûn jî baş in? Em jî baş in em spasiya te dikin navê te bi xêr? Navê min Fatme. Serçavan dayika Fatme tu ji ku dihatî tu dê ku ve biçî? Ez mala xwe tême ez em mala kurê xwe jorê. Tu te jiyaneke çawa li bi gundê derbas kir hingek qala xwe ji me re bike. Gundekî rind e, gundekî zehf baş e, gundekî rind e û hinekî sixintiya me riyo heye û sixintiya me avê heye. Em wê daxwaziyê dikin riyê me derkevin û em ji wê karê dibêjin. Û gundê me rind diçe, mixtarê me jî, heyeta me jî, mezinê me jî elhemdullah rind in, zehf baş in. Ev çend sal e tu li vi gundî? Ez hem qîza gund im, bûka gund im. Te jiyaneke çawa li gundê derbas kir? Gund gundekî çawa ye? Hinek dî behs bike, hûn jin bi hev re çi dikin, hûn çawa derbas dikin? Em cînar, em hev re baş in jî, yanî duruma me zehf rind e jî hev re û em yanî gêçima xwe rind dikin. Te çend zarok hene? Heft hew gedê min, di hew keçikê min. Hemî jî emir dirêj bin. Hemî di gund de dimînin yan derketine? Na, na derketine çûne. Derketine çûne ma ez mame gedek maye. Tu li cem û gedeyî dimînî? Ez cem gede dimînim. Te zewicandiye yan? Ez nîşanî ye. Hevalê te sax e, malxwê te? Na, na, çe ber emrê Xwedê. Ev çend sal e? Heft sal e. Em rehma Xwedê lê be. Dê bavê we weşî. Dê bavê we weşî. Te got ez ser kar têm, te çi kar dikir? Min kanî dikola. Kaniya me bi xwe tilamî şiya me yê kanî çêkira. Kaniya tu çê dikî? Gedê min çêdike ez ji ber dêst dixewtim. Kaniya heweya malê teqiya bû. Ez ya malê teqiya bû. Dê ke Xwedê qeweta we bide, keda te sax be. We jî, Xwedê yardimçiyê we we jî. Xwedê ji we razî we jî. Riya me derxindo. Eva riya qopamîş dibe. Zivistanê berfê, wesayît naxewtin. Zar diçine meytewê. Niha newî kem diçe meytewê, min cihê ye, kurê min cihê ye. Sivê zû ku ez diçim, ez ji kelban newêrim, servês nayê hilnade. Ez dom derdixime bin gund û dimînim hetanî dereng, dereng servês tê hildide. Ê jêrê riyê. Ev ji niha ev çawa niha? Na wala ne baş e niha jêrê riyê gund jêrê çêkir bûn jorê hêlane çima? Wala çê nekirine nizam dihodî. Hewe pişt re ev dere ava kirine yan berê were ava ne hima rê neanîne? Na na berê de ahanin. Berê de aha yanî ki mal derketine vira ji a rê jî ha kûtîne rê ne rindin. Mixtar jî yanî micadet dike çêke. A mixtar yanî ki em zehf mixtarê xwe jî xweş in. Baş e wisa be dê riyê we jî çêbike. Îşala. Dê em hêvî dikin çareser bibe. Ser çavê min ratire. Ser û çav neyişim xatirê te. Ser çavo. Dayê merheba. Merheba. Tu çawa yî? Wele rind im, ez ê qurbana te kim. Hûn çon in? Em baş in, gelek sax be, em spasiya te dikin. Em dikarin navê te hîn bibin? Navê min Fatme. Serçevan dayika Fatme me qesta te kiriye hindekê behsa gundê, behsa xwe ji me re bike. Êdî em gunda in û heyonê me heye, em heyonê xwe xwî dikin, em rêncbera digirin, em bîçerê nêgihê diçinin, em patosa lê dixin, em tîne dikine hundir, em diçine ber heyîn, diçine yayla û di hemê baş qeço bikin ew e do. Zozanê te wel ku derê ne? O zozanê me muzîka yê çiyayê hanî bilind in. Navê zozanê te we çi ye? Navê zozanê me muzîk e. Muzîk. Tu niha jî çi ye zozana? Erê ez çûme coka hatim. Bêrîvan tu yî? Erê. Te çend paz heye? Pezê mala ji ku 60 heftê pezê me heye. Dê bereket be ji pezê te re. Tu kengî were li vi gundî? Te jiyaneke çawa li vi gundî derbas kir? Ez hem qîza vî gundî me hem bûka vî gundî me. Wele me rind derbas kiriye ji ku şeş kurê me hene sê qîzê me hene giş zewicîne giş ku mêr kiriye û ez jî hê heme bavê wana miriye û gi ber mal halê xwe nin. Wele ew jî Tu bi kê re dijî? Ez jî kurekî min cem min e cem kurê xwe me. Zarokên te yê dîr ku derê ne ew jî di gund de ne? Erê erê yek çûye Îzmirê zewiciyê çûye Îzmirê yanî din jî gi cem min in. Ava ji mala tiyê min e bû ku tiyê min nexweş ez hatim serîkî bimê. Silametî be ji wê re. Hinekî qala xwe bike, dema ku hûn çine zozana hûn çi dikin, tu çawa bêrîvaniyê dikî, xweşiyê tu wêrê çi ne, hinekî behsa xweşiya zozana ji me re bike. Ji em çi zozana datînin, ji şilî ser me de dibare, ji em dikevine heriyê, ji pestê em pezê xwe didoşin, em şîrê xwe makînê dixin, em yaxê xwe didin, em penîrê makînê difiroşin. Erebe tê nava gund, em penîr didin, em cînarê hev ji pezê me diçe, em çax çêdikin, derdikevin cem me rûdinênê dixwin. Zaf xweş e. Tu ji gund hez dikî an tu ji zozana hez dikî? Ji zozana hez dikim duha qe naçimê nikarim. Sarma ye zozan ji bo yê tu nikarî? No no duha ez tenê ma me do nikarim yek serê pêz bigire kê bidûşe avê me dûr in em pê kero diçine avê. Ma şivanê te we nînin? Şivan cem e şivan duha pez tînin bela dikin çin malê xwe. Yolî me nakin. Pezê min teve yê wê teve yê wê teve yê min tenê nîne kî. Ma pazina de ne bêrî? Di ne bêrî jo zor gere hewn yek sî bikire yek jî bide bîrî em bidûşin do. Yek tenê no e. Ji ber ku zarê te belav bûne tu ji maye tenê tu dilê xwe ji bêrîvaniyê nakî êdî. Erê qurong. Erê erê zorê min çûne diwaz tenê mame ji bêrîvaniyê nakim. Gundo dikim. Û gundo pestê ez didûşim penîrê xwe li didim û pezê xwe jî tezmîrî şivîn dikim diçe zozanê. Çe muzîk. Ber zozanê tewe giyayên xwarinê hene? Pincar. Erê erê pincar jî heye, em jê re duyên kesim heye, pûng heye, pêjek heye, sarmo heye. Dikine sarmo û gilî heye. Be hûn pincara dixene nav penîrê an penîrê hûn hima tenê spî sade digirin? Wala sîr me heye davêjine nav hinekî spî spî digirin. Tu ji kîjan hez dikî? Tu kî ji kê digirî? Ez jî hema spî spî hez dikim. Axkî bîra sîrem tê mîna bîna pîvaz ez nikarim. Herê û herê. Dawiyê de çi gotinê te hene? Na ez ê qurbana yakim Xwedê we re ji yardim ke înşallah. Xalqê alemê tiştek xêr têxe destê jî saxî silametî here em jî bimîn nav saxî silametiyê de. Amîn amîn duayê te cih bên. Dê bi xatirê te dem baş dayê. Ser çavê min ser serê min re qurbûn û wek. Ser û çav neyşim bi xatirê te. Apo merheba. Merheba. Tu çawa yî tu baş î? Xwedê ji te razî be tu jî baş î? Gelek sax be em spasiya te dikin navê te bi xêr? Navê min Muhacir. Serçavan apê Muhacir. Em hatine cem te em hinekî kûrtir em gund nas bikin. Em dixwazin derheqê dîroka gund de, derheqê navê gund de ji ku tê, kê daniye, ev gunde çawa ava bûye, tu hinekî wê ji me re qal bikî. Eva gunda jê re du taxa sala dibêjin. Du taxa Doğubazê, du taxa sala gundekî qedîmî ye. Yanî gelek gunda miletê wana hev değîş kirine, milet değîş bîye ema eva gunda miletê salî ola ra uzun sürede berî tê dane, hê tê dane, hê tê dane. Yanî gundê xwe dest kesî ve bernedane, gundekî mezin e. Yanî avê gavê tê de 300 mal heye. Wekî ki goşt neda, derneketan, neçûna îçeriyê şehera û bela newne belkî niha bû wele dere ne 2000 mal jî. Eva gunda hê heyîna Osmaniyê de hebîye tabî, gundê teze nîne. Ê tabî eva miletê me yî ki em nas dikin, me ji devê bav kalê xwe bihîstiye. Em dikarin bêjin heft hew kalkê me merzelê wana vî gundî danin. Yanî aqas zû dane, asillarca vî gundî dane. Ê kokena me jî diyalê Qonyayê de hatiye. Yanî mezina ji me re gotiye. Em gi jî eva gunda milet olaraq jî em gi eqrebayê hev in. Qe kesekî xerîb vî gundî ya tune. Na mesela hinek gund hene telê tê de her mervê değişik hene herikcî hatiye. Hanî eva memleketê kurmanc eşîrat memleketî ye. Yanî eşîra me salî ye, em salî nin. Di taxa sala jî lomak diwêjin. Dema ku hûn salê hati gund ava bû an we salî ava kir? Eva hatina ke vî gundî de sala yê leşmî şûne, wê tarîqê şûn de em nizanin. Çimkî tarîqeke zû de eva gunda ez qenaet dikim heyna Osmaniyê de tapiyê me ke hene dêmekî avakirî bûye. Berê avakirî bûye miletê salî Qonyayê hatiye paşê ava bûye ez wiya nizanim. Yalnız bîstanina ku me bihîstiye yanî eva gunda miletê salî hema sa di vî gundî de hebîye ku loma dibêjin kî di taxa sala. A niha tu vê bêlgiya me de, bêlgiya Doxoyê de mesela heta here derkeve Agiriyê, çar terefê Agiriyê tu kê siwal kî belkî Erzurum, belkî Van jî, Îdir jî te ku ez xelqê Doxo Bayezîdê di taxê me dibêjin ewna dibêjin dibêjin di taxa sala. Yanî navê xwe menşûr e. Be navê du taxê ji çi girtiye, du tax tê çi me'nê? Du tax tê çi me'nê, du tax berê du mehele wine. Niha em kurmancî dibêjin tax, ê tirkîtî dibêjin mehele. Erê. A ji du du mehele wine loma ku dibêjin du tax. Du tax. Ema du tax bûne wî qaydî navê xwe sal da. Nihe jî du tax in yan her du tax bûne yek? Her du tax vê gavê bûne yek. Hanî berê nota niha giran nebîye tabî. Wexta ku du tax bîye sed mal bîye. Ê paşê eva hemen hemen niha min jî donemekî du doneman muxtariya vî gundî kir. Min mesela adrêse dayalî qayîtî sîstemiyê de min xwe jî nimare daye deriya. Min heta 302 mala nimare daye. Wexta ku ekin rind we eroziyê vê derê rind e. A hûn gerîne we dîtiye gi bax e, gi baxçe e wana baxana gi qurmî şûne. Temamê baxa vê gavê qurmî şûye. Wekî ku mesela av heve qet dar qurmîş diwe. Aja nedena vê ya înşallah ser vê raportaja we her guhê îlgîliya jî em şikat mayetine navêjin. Em şifa en eva aha dest bavênê eva goletana aha çêwe fevqelede miletî serfiraz we. Ê baş em spas dikin ji bo parvekirinê te, ji bo gotinê te. Tu bimînî nav xêr û xweşiyê de, li hev xatirê te. Li ser çavan ratine. Ez jî memûn bûm. Înşallah vê paylaşima we, vê destavîtina we, vê çava we jî ez umûd dikim boşe naçe. Belkî jî vê bêlgê re tiştek bûye. Hela hela bîlesa em sewa avê yanî zef israrlî ne. Ava erazî. Baş em hêvî dikin çareser bibe. Yê di hûn mexdûr nebin, zeviyê hewê jî bêne avdan, xelkê hewê jî vegere, ajalên hewê jî pê xweştirê bêne xweyî kirin. Em spas dikin bo parvekirinê te. Çimkî evo memleketa heqîqeten biye çöl. Niha du tax, gundê du taxê ser 30,000 donum qurmîş ye. 30,000 donum eraziyê me mera me ye. Eva nîvî wî ya hemen hemen ekilî bîçilî erazî ye. Eva ekilî bîçilî eraziya rûyê bêavbûnê de temamîle çole bê terkirinê jî heqîqeten yan tiştekî kêmasiyeke mezin e. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê em li Agiriyê, navçeya Bazidê, li gundê Dutaxê bûn. Em hêvî dikin bernameyek bi dilê we çêbûbe. Heta hefteyek dî bimînin nav xêr û xweşiyê de, bi xatirê we dem baş we re.